Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî ji sûretê Beqera ayet 272. Allah Teala ji pêxember re dibêje aleyhissalatu vesselam dibê leyse aleyke hudahum Hidayetkirina va muşrika, hidayetkirina va kafira ne li ser te ya. Yani ya Muhammed wezîfa te tu teblîxê bikî. Yani tu dînê me bigihînê wa. Ji wan re bêjî. Êdî hîdayetkirin ne destê te de ya. Leyse aleyke nîne li ser te yanî ne wezîfa te ya hudahum hîdayetkirina wa. Hîdayetkirin ne destê te de ya. Wezîfa te teblîx a. Tu nikarî xelkê hîdayet bikî. Welakinnallaha yehdî men yeşa. Lê belê lakin Allah Teala kî bixwaze wê wî hîdayet dike. Kê bixwaze wî hîdayet dike. Wa ma tunfiqu min xeyrin çi tiştekî yanî malekî ku hûn xerc bikin felyenfusîkum ew xêra wê ji we re ye. Menfîeta wê ji we re ye. Û we ma tunfîqûne îlle ibtîga wecîllahî. Û hûn tiştekî xerc nakin îlla ji bo riza Allah Teala. Yanî we çi da ji bo riza Allah Teala bidin, xerc bikin. Û we ma tunfîqû min xeyrin yuweffa îleykum. Û çi tiştê ku we xerc kiribê ji qencîk yanî malekî ku we dabê Wê cezayê wê, mukafata wê, sewaba wê, xelata wê, wê ji we re were dayîn. Wa entum la tuzlemûn û zulm li we nayê kirin. Yanî ji xêra wî tiştek nayê kêmkirin. Êdî ev sedeqa ji kê re ne? Ev sedeqa lil fuqara'illezîne ji wan feqîrê we ku Uhsirû hatine hepiskirin fî sebîlîllahî di rîya Allah Teala de. Yanî ji bo ku ev cîhadê ve meşgûl in, ev di xizmeta Îslamê û rîya Allah Teala de meşgûl in, îdî hatine girêdan. Nikarin îdî tîcaretê bikin, nikarin hene karwaniyê, nikarin îşekî bikin. Bi wir ve meşgûl bûne fî sebîlîllah. Hatine hepiskirin di riya Allah Teala de. Ji çi hatine hepiskirin? Ji îş û kar û tîcaret û vana dûr mane. Ev 400 û tiştek Eshabû Suffa yanî wan feqihê camiya Pêxember Mescîdun Nebewî got bê Eshabû Suffa 400 heb sehabî hebû. Îşê wana got her tim li wê derê li camiyê bûn, ayet û hedîsê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam ji wan re dixwendin hifz dikirin, dikirine serê xwe de û pê emel dikirin û ji mislimanan re digotin, Vana ji bo wî wilo nekarîbûn herin îşekî bikin, îşekî, tîcaretekê, karwanîkê, seferekê. Ev wilo ve meşgûl. Hine eshabiyê dinê a li mala xwe bûn, a li nav çolê bûn, li îş û karê xwe bûn, li ê gol ber pezê xwe û dewarê xwe bûn. Her wext her eshabî ne li civata pêxember bû aleyhissalatu vesselam ku ilm jê bigirê. Ev eshabû siffa a girêdayî bûn fî sebîlillah di rûyê Allah Teala de ew li wê dirê ve girêdayî bûn yan ewanên ku her tim li cîhadê bûn êdî firseta wa çênedibû ku bişixulin îşekî karekî perekê qezenç bikin em û sedeqa bidê wa kesa. Lillezîn lilfuqara'illezîne ji wan feqîrê ku uhsîrû fî sebîlillahî. Di riya Allah Teala de hatine hepiskirin. Û la yesteti'ûne zarben fil ardî. La yesteti'ûne zarben fil ardî. Nikarin ku di erdê de bigerin hene seferê, hene karwanê tîcaretê. Û yehsebuhumul cahîlu ê nezan, ê ku bi halê wan nizanê, wa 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 zan dike bê qey exniya a. Wa zengîn dihesibênê. Yaw ê ku bi halê wan nizanê, yê bê qey a zengîn in. Çima bi çavê zengîniyê li wan dimêzênê? Mîne teeffufî. Ji ber ku naxwazin. Yanî evan însana ji bo ku xwestinê nakin, êdî yê ku nizanibê, yê bê qey a zengîn in. A miho sedeqa, miho bidê vayê wilo. Tarîfuhum bî sîmahum. Tu wan bi nîşanê wan nas dikî. Yanî nîşana wiha ye ku wilo nefs piçûk in û miho zanî ku belengaz in, şefqetî yanî belengaz bûna, şerpeze bûna, tiştek halê wa yanî cil li ser wan nîn in. Mesela van Eshabû Sufa 400 heb Eshabû Sufa hebûn yê ku li Mescîdû Nebewî bû weke feqih, feqihê Pêxember eleyhîsselatu weselam bûn. Yanî Gava mol û admêzan mo zanî ku feqîr in, şerpeze ne, ne cileke xweşik li ser wa hebû, ne xwarin hebû, gelek cara ji nêza kevir didayîne ser ûrê xwe û cilek, qumaşek lê dipêçan wilo ûrê xwe dane sekinandin, ji nêza xwe tavêtin, carna ji nêza di ser mêjê de ji birçîbûnê diketin. Yanî ha wilo bûn yanî Eshabû Suffa ha wilo bûn. Û la yes'elûne n-nase îlhafen wilo îsrar ser hev ji însana naxwazin yanî ji binî naxwazin. Ê yê ku yê ku ji binî nexwaze êdî wê çawa îlhah û israrê bike. Ha mo sedeqa bidê va însanê wilo ku fî sebîlillah adirîya Allah Teala de ve girêdayî ne meşxûl in ha mo bidê wayê wilo. Wa ma tunfîqû min xeyrên û çi xeyrekê bidin yanî çi malekî hûn bidin fe înnellahe bîhî elîm muheqeq Allah Teala pê dizanê yanî wê mukafata wa bidê wa. Ellezîne ewê ku yunfîqûne emwalehum ew kesê ku malê xwe xerc dikin bi leylî we neharî bi şev û bi roj. Bi şev û bi roj malê xwe xerc dikin, sirren we elaniyeten, bi dizî û bi eşkereyî, yanî carna bi dizî didin, carna bi eşkereyî didin, felehum ecruhum, ha ji wan re ucreta we heye inde rabbihim li cem Rabbê we, ucreta we, xelata we, mukafata we, sewaba we li cem Rabbê we ye, we la xofun eleyhim, û ti tirs li ser wan nîne roja qiyametê, we la hum yehzenûn. Û vana xemgîn jî nabin, mehzûn jî nabin. Belê. Naxwe hate fêmê ku hom malê xwe di riya Allah Teala de xerc bike bi dizî û başkereyî û bi şev û bi ro. Erê vanê wilo ucreta wa li cem Rebbê wa ye. Xelata wa, sewaba wa li cem Rebbê wa ye. Ne tirs li ser wa heye û ne huzn û kul û derd û xemgînî li ser wa hene. Belê gelê temaşevan em li vê dirêjî dersa xwe bi dawî bikin bên di xêr û xweşî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê.